Qutabê berez ekene bêne bisyarê 2025 xula yekê hate bêjît buwarê nexşê li wênê beramber behsî wêne buwarê wê dibîte salib du heta muceb du yanî wêney ji salib du heta muceb duyê temam bike. Wênê rûkirina nexşê temam bike demê nexşe mercê f a salib x eksan e salib f x cêbecê dike. Teben ew merce mercê nexşeya kite yanî f nexşeka kite baş. Li nexşeya kit her xaleka em werbigirîn dê nîşana x û y her duka gorîn. Baş e kerem bêne sewêney ew xala salib du sifr e nîşana her duka bigorîn dê bîte muceb du sifr an xal dê kewîte se û tewere. Baş. Bêne wê xalê jî salib êk û sifrê nîşana her duka bigorîn dê bîte muceb êk û sifr xal dê kewîte ser û tewere. Baş. Bên xaleke dî bi xwe destnîşan bikin navbeyna salib êk û salib du salib êkê de dê bîte salib êk point pênc û bihayê wayê jî êk e. Em nîşana her duka bigorîn dê bîte muceb êk point pênc û çi û salib êk. Muceb êk point pênc û salib êk aha ew xale dê kewîte ha êre. Baş e. Bên xaleke dî bi xwe werbigrîn salib û point pênc û salib êk salib û point pênc û salib êk nîşana her duka bigore ewe dê bîte muceb û point pênc ib êk an xal dê kewîte se dê kewîte se wê çarêkê. Baş e. Bên ewan xalane bigehînîne yek. Ewe dê hem bigehine yek. Baş e. Çi wênek dê bo me derkewîtin? Taban ew wêne wênê hilbijartina dî ye. Kewata dî dê bîte bersiv bo ewê pisyarê.